bêjim? Ez bêjim di govendîstan yanî welatê govendê. Wek tu zanî Kurd hej govendê dikin û li her derî govendê dikin. Dibêjin Kurd yanî di balefirê di balefirekî de firiyane çûne derekî de lê nêrtine li derê daw li jêr dengê dawil û zirnê tê balefirê sekinandine çûne jêr govendê girtine. Yanî çîrokên wisa pir ecêb hene di nav Kurda de û li şev û roj govendê digirin. Ev hene tiştekî xweş e derdê min ne ev e. Meriv kêfxweş be govendê bigire ew ke. Lê tiştekî dî jî hene. Niha mesela tu dêne xwe didiyê di jiyana nû a dinyayê de. Govendekî Kurda li ser sehneyekê dinyayê heye bi awayekî nûjen, modern ku bikaribe qayîşê bi reqs û govend û tirîliyên dinyayê re bikişîne. Yan jî fîgurên xwe. Erê bikaribe bikişîne, mixabin tune. Divê em bikaribin derd pêçiye, divê em bikaribin mesela em bêjin madem ku Kurd govenda xwe ve meşhûr in, ku Kurd bi reqs û tirîlî û şayiyên xwe ve û dawetên xwe ve meşhûr in û kêfa wan tê. Ev tiştekî xwe ez xwe jî hez ji govendê dikim herê. Lê divê Kurd bikaribin di vê govenda xwe bi awayekî nû, modern, helbet bi kurdî wek wek xwe deynin ser sehneya dinyayê. Dema danî ser sehneya dinyayê Seyîd Xan bi vê ve siyaset jî bi vê ve tê. Û hemû yanî ev jî rêyekî serkeftinê ye. Dema dinya li ser li ser sahnê te temaşe kê bije çi bije ev kurd in wê kêfa insana jî bê bi van şal û şapkên xwe ve û bi van reqs û dîlanên xwe ve wê kêfa wan bê Seyîdxan wê çi bêjin wê bi wê ve wê kurd û Kurdistanê jî nas bikin.